Evar baş temaşevan heja ji bernameyek nuya dîtgehê dîsan bihevran îro em ê li ser dîsa pêvajoyê bipeyvin lê rasterast ne li ser kanûnê çarçoya kanûnê îro em ê li ser konexek nuya çarçoyê yasayê piştî wê derketin avê em ê li ser wê baxifin. Pirsa me ya sereke ev e gelo kanûn ev kanûna ku derkeve wê bi tena serê xwe karibe aştiyek manî de pêk bîne an jî piştî kanûnê em ê hewceyî zimanekî nû siyasetek nû ya herî giring jî baweriyek nû bibin an nebin. Di vê pêvajoyê da şertê sereke çi ye gelo? Edalet e, rastî ye, wekhevî ye an jî weke têgeha ku tê zanin hilm, sebr û aramî ye. Em ê îro bi sê mîvanê xwe ra du mîvanê me stûdyoyê beşa yekemîn da mîvanê me nêdin jî li ser onlaynê ye em ê wan ra vê mijarê nîqaş bikin. Berê ku derbasî mijarê bûn ez dixwazim mîvanê xwe bidim naskirin. Rêzdar Nur Mehmet Güler nivîskar, Suat Özalp lêkolnerê kadê, her wisa akademisyen Ahmet Yıldırım îro wê bi onlaynê bi me ra bi hûn bi xêr hatine serseran serçevan hatine. Sağ ol. Rêzdar Mehmet ez dixwazim bi te dest pê bikim. Niha ku pêvajo ket qonaxa kanûnê nîqaşa kanûnê tê kirin piştî kanûnê li gorî we derketina yasayê gaveke girînga çawa ye wê aşitî pêra were an wê li ser kaxizê bimîne di jiyana civakê da wê çi guherînê çêbike? Belê. Niha zagon an yasa merheleyeke giring e. Belkî wateya xwe meriv dikare di pêvejoyê da merheleyeke stratejîk jî bi nav bike. Çima niha 5 sal şer hatiye meşandin her du hêz li hemberê hev wekî hukûqa dijminatî tê bi nav kirin bawerî nemaye em bêjin avakirina baweriyê demdirêjî ye hatta asteke wisa şerê çekdarî îsyan û serhildan wekî pêvejoyekî bi dawî dibe. Berwekî ye dibim stratejîk. Pir tê nîqaşkirin em bêjin dîtina hevdîtina dawiya lijneya îmraliyê daxuyaniya wê da jî çarçove wê esasî bi rêz û jalan anî û ziman. Yani hasasiyetê her du aliya jî li ber çava bigire lê naveroka wênê wisa be ku yani dema çekdariyê, dema pevçûnê li pişt xwe bihêle. Belê divê da behsa wekî kiribû. Divê hesasiyetê her du civakan jî, civaka Kurd, civaka Tirk divê kanûn de da bêne berçavgirtin. Belê. Niha esas di wê hevokê da sînorê zagonê meriv dikare bibîne. Belkî ev zagon bi serê xwe pirsgirêka Kurd çareser neke, dewleta Tirkiyê neguherîne ji bo civaka Tirkiyê û em bêjin ji bo tevahî gelê Tirkiyê demokrasî neyne lê belê astengeke mezin li holê radike. Wekî kelhayekî, ne wekî duwarekî. Ber wê ki ev zagon mühim e. Belkî kemasiyê wênê dema derkevin werne nîqaşkirin lê belê merheleyek li paş ve dimîne. Dema zagon derkeve merheleyek li paş ve dimîne. Merheleya çi li paş ve dimîne? Merheleya ku hêz li hemberê hev gorî hest û hukûqa dijminatiyê cih girtine û kemasiyê hev, qelsiyê hev diqefînin her hewl didin ku hevdû tune bikin. Şuxa hukûqê dijminatiyê da astekî şûn ve armanç wenda dibe
hez dixwazin hêzê li hemberê xwe tune bikin. Belê. 40 salî rûbirû di her astê da şer hate meşandin ji ber wê yekê vî şerê yani psikolojiyeke civakî çêkir, em bêjin tinê dewletê sekneke wisa dixwa da cî nekir. Ev sekin civak jî anî wê astê da ku hebûna Kurd, nasnama Kurd, tekoşîna Kurd, wekî tinebûna Tirk, tinebûna dewleta Tirk, tinebûna pêşeroja dewleta Tirk hate pênasekirin û eva cî bû bi rastî. Ê di Kurda da jî eva cî bû. Yani Kurda di serî da jî ev dewlet wekî dewleta xwe nedîtin ji ber ku dijî vê dewletê îştibûn yani derê vê dewletê hatibû Baş îştin. kam ji birê zehmet jî vê mijarê pirsin gotina xwe ji bîra neke em ê berdewam bikin. Belê. Rêzdar Ehmed ez dixwazim ji wê jî bipirsim. Niha Rêzdar Mehmet ev tişta got. Got ku piştî şerên 40-50 salî civak hate wê merheleyê ku civaka Tirk hebûna Kurda li hember xwe wek tehdîtek dît. Kurdan jî hebûna xwe ji bo qebûlkirin û ji bo peyitandina wê wan jî em bêjin tekoşîneke bêhempaya 5 salane da. Lê niha îro gelo mirov vegere serê vê yasayê piştî 2 salan hinek pêşvecûn jî çêbûn piştî va pêşveçûnan niha ev çarçowe yasaya ku li meclisê tê gotûbêjkirin li gorî we yasa divê ji vir wa li ser kîjan esasan bê avakirin? Kîjan prensîba di hundirê xwe da bihundirîne? Belê. Ez cî serî de hem hevalê me yê stûdyoyê hem jî yê ku ser ekranê xwe me temaşe dikin bi rêzdarî silav dikin. Ya rastî ev çendekî ez tînim ser ziman. Parametre û hinek pirsgirêkên vî em karin van çand xala da rêz bikin. Yekemîn ya rastî ev pêvajo nêzîkê 2 salê dimeşe lê em zanin ku yek meseleyên sed salî hindirê salekî de 2 sala da jî xelas nabe. Ev ji bo xwe hinek demekî dirêj dixwat. Ji ber wî yekê jî hewcetiyê ku hem aktorên vî pêvajoyê hem jî milletê me hem jî raya giştiyê Tirkiye ya rastî bi sebrê ku bi sebatê ku vî pêvajoyê piştgirî bide û bimeşîne. Ev yekemîn e. Ya duyemîn gelek daxwaz û hêviyên milletê Kurd heye. Em bêjin şikandina tecrîta ji holê ji binî rakirin. An jî biryaran ahî bîne anîna cih û em karin bêjin azadkirina girtiyên siyevahî pêk were. Em karin dîsa bêjin ku ya rastî mesela mafê perwerdeyiya zimanê zikmakî bênazkirin. Em karin bêjin make qanûniyê de statûya Kurda gerê bênavkirin. Hebûna Kurdan bênazkirin, belê. Ev 10 sal. Hebûna Kurda divê Em bênazkirin. karin belê bi Kurda rast e. Ya du jî mesela ev 10 salên dawiyê de hêdî rejima Qayûman ji binî ji holê rakirin ev bes tenê ji bo şaredaran ne girîng e vîna gelê Kurd bênazkirin. Heta ku mesela rejima Qayûma mayînde ne ji holê tê wê maneyê ku vîna gelê Kurd jî nayê nazkirin. Hürmet nayê nîşandan. Vana her yekî bi serê xwe girîng e û ya rastî sererast e. Lêbelê jiviyan bêhtir, jiviyan jortir û serê wan da tiştekî meselekî giranbuha ye. Ew jî çi ye? Ez difikirim ku bîr û bawerî. Her du alî jî bi hürmet bîr û bawerî hevdûra nîşan bide û bi gelemperî jî ev 100 sal e şikestinekî mezin di baweriya milletê Kurd da heye û ji bo bawerîdayîna milleta Kurd. Di heman demê de ez karim bêjim ku raya giştiyê Tirkiye jî, nijadperestên Tirkiye jî, netevperestên Tirkiye jî derbasdar evin dijar. Yani bawerîdayîn. Yani yêwa ji bawerî Bacî- wê de tir
ez bawerim piçekî çavsorî jî heye yani xwe jor da li ser gelê Kurd ferskirin heye. Em bêjin çavsorî, em bêjin şikûguman, em bêjin baweriyanîn her çi be jî Belê. demek ki kemasî wî hêlê de jî heye. Yani em çi bêjin piştgiriya milletê raya giştiye gelên Tirkiye tevahî heya niha gorê dilê me nehatiye bicî. û ev jî gelek meseleyekî giran e. Her du alî bawerî bidin hevdû û bawerî bînin ji hevdû re ez bêjim êdinê pêl bi pêl hinmê de ew ê pêş vehere. Lê mesela ev zagona çarçove em hêvî dikin ku hundirê heftekî de dê ji komisyona meclisê derbas be û were li jinaya gelemperiya meclisê. Lê belê li wê derê çi qas daxwazê me gorê dilê me hebe jî. Ew tiştek ku nivîskî ye. Yê tiştek ku pratîzekirin. Yê tiştek ku emelî tiştekî cuda ye ew jî girêdayê bawerî ye. Heta ku bawerî neyê ew li wê derê tiştên hevokên çiqas xweş û delal û gorê dilê me hebe jî dîsa jî pratîzekirin an jî hindirê jiyanê de viyan anî cîn meseleyekî giran e. Baş Ji ber wî yekê ez dibêjim. Ez bawerim aktorên vî pêvajoyê ji bo hereketê Kurd kî tevdî bûye an jî rêbertiya wan. belê. Duyo de û gelek fedakarî dikin. Lê rayedarên dewletê an jî rayedarên hikûmetê. Hewcetiyê ku heta îro çi fedakarî kirine ji wiyan bêhtir fedakarî hewce ye. Heya niha çiqas kemasî hebe jî hewcetiyê ku wan kemasiyan ji holê rake. Hege em vî meseleyê bîr û baweriyê milletê Kurd neynin cî yê ku heya niha ne gorê dilê me û kêm maye piştgiriyê milletê ew ê her tim kêm bimîne her tim şik û guman di rojevê de be ji ber wî yekê ez meseleyê ku bîr û bawerî ji bo pêşerojê girîng dibî. Ez jî zanim ev mesele tiştekî dem û dirêj e. Ez jî zanim ev mesele rêk û pêk û kûr e dûr e. Lê rast e hewcetiyê ez zanim sebir jî dixwaze lê belê vana em heyan sal ji bav û kalan vir de me sebir kiriye em ji vî şûn da jî sebir bikin. Lê belê husnî niyet bêjin. Tiştek ku niyetên baş û niyetên samîmî gerê pêş bikeve. Baş. Me hefte borî jî gava ku ez li söybûm ez gotina xwe dawî bo Beş. vîm pirsa we bêjim min li wê derê janî bû ziman ya heya niha devletê ve an jî rayedarên berpirsyarên devletê ve destpêkirina vî pêvajoyê bi mecburiyet dest pê kiribû. Niha hewcet ku hewcetiyê ku ji mecburiyetê em merhaleyê derbasê samîmiyetê bibin. Heta Evet. ku niha çi mijar çi sedem vî motivasyonê de hebû bila bibe. Lê belê hewcetiyê ku vî saetê şûn da ji merhaleyê mecburiyetê derbasê merhaleyê samimiyetê Samiyetê bûyînê bû. ye. Spas. Suat rêza rehmet Spas. dibe ku heya niha dibe ku ev pêvajo ji ber mecburiyetê dest pê kiribû. Heta vê merheleyê jî hat êdî wayê xaltên nîqaş kirin 10 xal hene 12 xal hene hinek dibêjin 15 xal hene. Hefta borî me behsa wekê dikir. Duşemiyê were meclisê roja îniyê wê derkeve xuya bû piçekî de jî giran bû. Berdevkê hikûmetê Ömer Çelik dibêje ku hindik karê hûr hene em li ser wa dixebitin. Wisa xuyayê ku ma hefteya pêşiya me û civîna meclisê jî heta tebaxê hate dirêjkirin îro şeşê tebaxê bawer dikim hate dirêjkirin. Niha dixwazim vê işte bipirsim. Di pêvajoya aştiyê da te jî gelek lêkolîn kirin û tecrübeyê te jî hene. Ji bo ku baweriya gel xurt be yani ev kanûn tenê têrê dike yani em bêjin kanûn derket wê pirsgirêkê Kurda pirsgirêkê gelê Kurd pirsgirêkên demokrasiyê pirsgirêka zima her tişt wê carekê de wek sêhrikê wê hel bibe gelo. Na yani şu yani dawiya mich bir van nekin yani nave ve yasaya ku anha ev deri u kam projeyem ser nikaş ki nave ve yasaya çarçove. Çarçove. Evet yani Kok yasa. Kok yasa yani Eri. em bejin heja
ev yasa mert karabêje cara yekemîn wekî tevgera Kurd wekî aliyê Kurd wekî muhatap digre û em bêjin digre rojeva xwe yani em bêjin ji ewkekî ve tiştekî tune hêja ji bûna problem pirsgirêka Kurd û mesela demokrasiyê mesela wekeviyê mesela mafên Kurda û di gelekî meselan da em wan mesela da ew ek nebe ew vê yasayê da cî nebigire tenê mesela vê yasayê ev yasaya ku neha dertê mesela ewkeye mesela çekberdanê û ku em bêjin kesên ku an hal derva yasayê mane surgûn mane li dervane wekî din ku ew ê rewşa wan çawa be ku çawa dikarbin ji vê yasayê ew bikin istifade bikin yani anha mesela yasayê ev yani ev yasa tu problem û tu pirsgirêkê me bingehîn ê Kurd û Kurdistanê em bêjin çareser nake yani bu çend cara em viya zanan em dubare dikin ew ê piştî van yasaya ew gerek hinekî yasayê din derên hinekî yasayê din derên ew yasayê din jî şu diyar e yani em bêjin yani em viya ew bikin bi taybetî jî di hevdîtinên sibatê da ya darê da di wan hevdîtinên ku li îmralî hatibû kirin teqez meriv zanibû ku ewkek heye yani li hevatinekî heye dehî lazim bû ew pêşnûmeya ew yasaya ku li ser hatibû li hev kirin ku ew yasa derê ew yasa derneket mixabin hetanî anha ji ber belkî ewkê konjüktûra siyasî a rojhilata navîn ji ber wê hewayê derneket hetanî ana jî em bêjin derneket yelê anha ew hewldanekî heye li Tirkiye hewldanekî heye em zanin yani partiyên din ratê nîqaşkirin û herî dawîn rayedarên hikûmetên bêjin daxuyanî dan gotine ya hetanî filan wextî ew ê ku bive ev yasayê bê meclisê yani sebebê ku em bêjin ew qasa bi derengî ket meriv zanibû yani şikû guman hene problemekî heye û ew problem jî di aniha bi qasî ku em bêjin de hêja jî em teqez nevaroka yasa nizan hêja nevaroka yasa teqez bi ti kesê re natiye nîqa kirin natiye parvekirin herkes haya mej naverokayê tuneyê lê ama bi qasî ku em bêjin ew agahiyên ku di çapemenî da tên girtin beriya her tiştî ewke yani statuya Rêza Öcalan vî yasayê da tune û rêveberên kecekê di vê yasayê da tune yani ev jî diyar e ku ew rewşa wan rewşa wan bimîne yasayekê din yani tenê tu li viya jî mêze bikî ku dizanî ku ev yasa ew nîne ev yasa tenê problemê me yê bingehîn çareser nake û hinekî yasayê no derên geren yasayê no derên a ji bûna vî hewayê jî ez dixwazim ew bêjim yani dawiye ew ê aktorên vê pêvajoyê kî bin yani em bêjin em dibên ew yasa derê demokrasî be mesela baweriyê em nîqaş dikin ew ê kî baweriyê bide kî kî baweriyê bide kî ê ku ew baweriyê bidin ew ê hikûmet be rayedarên Tirkiye bin ew ê tenê aliyên Kurd be ya jî kesên ku hetanî aniha baweriyê nedane kesên ku hetanî aniha problem û pirsgirêkên Tirkiye çareser nekirine ê Kurdistanê çareser nekirine ew ê dikaribin bi vê yasayê û yasayê bişûn ve ew ê dikaribin derbixin û problem pirsgirêkên çareser bikin û civak ji bûna vê hewayê amadekiriye ne amadekiriye yani ku tu civakê mêze bikî em bêjin tu ewkek tune rast yani hêja do pêr jî em bêjin li Qastemonû kesên ku ji bûna stranên Kurdî godarî kirine ew kirin avêtî ser dukana wan û avêtî ser dukanê û zirar da wan bi çavkirin girtin girtîgehê yani ku tu van mijara mesele van mînaka ku tu mêze dikî tu dibînî yani ku Tirkiyeyê hêja tu ewkekî ji bûna ku tu bîro baweriyê bi hev bê û ku ev yasayê ku heyî û ev yasayê ku ew ê derên ew ê yek pêk bîne û bi cih bîne tu ew ê kî be yani ew ê kî be ji wê alî ve mesela wekî pirsekî li hewayê dimîne yani baş kam ji Mehmet bipirsin vê pirsê Mehmet niha dibêjî ku yani vê yasayê kî pêk bîne û ê çawa pêk were û bîr û baweriyê çawa bê ava kirin dixwazim vê tiştek pirsim me got gelê Kurd çawa wê bawer bike Rêza Rehmet got baş e dewlet dikare çawa baweriyekê çê bike ku gelê Kurd pê bawer bike bêj rast e wey her tişt di rêdayê dimeşe zarokê menê bi ewlek di nava ewlekariyê da wê vegerin û wê tiştek neyê serê wa û em ê jî karibin di nava aştiyê de tevî zarokê xuna bijîn yên li derveyî welat jî wê vegerin û ew ê jî bigên mafê xunê siyasetê mafê xunê hilbijartinê dîsa bigêjin welatê xwe axa xwe dewlet divê çi bike ku ev bawerî çêbû na pêvejo destpêkê yani kanûn tenê derxistin vê çareser nake nake ji xwe pêvejo aşîtî û çareserî ji hev du cuda ye em di merheleya aşîtiya neyînî danin erê
aşitiya neyini şer de ravestandın, cekat de sekinandın, دوی مرحله ده هن باوری دین آوا کرن آشتیا ارینی وکی گالتون بیجه سدم پرسکری که جهولی رادک نه اف زاگون جواتای خوا مستر جی پچوکتر جی پیوسته مرم نبینه دیکی داره دا مروی جی بکرد و پیوژوی آشتی و چاره سریه لی آشتی و چاره سریه جهودو جداتر مروی بگره دستا و چیتر وره فهم کرن دستپیکا پیوژوی دا جی هیزا کرد تفگره کرد و دولتا ترکیه هفدو ناس کرن یعنی ev zagon tê wê watê yanî hêzê ku şer dikin hevdû bi nasnameyê xwe wekî xwe çawa pê nasê dikin em bêjin tevgera Kurd xwe çawa pê nasê dike dewleta Tirkiye xwe çawa pê nasê dike hevdû nas bikin ev zagond navbera van her du hêza da çareserî tîne yanî çareserî jî nîne aştî tîne ji ber wê yekê her du hêz jî و برنامه خواهی هندورین جی برنامه خواهی به هفرا دمشینن جی وکی دست پی که وان 2 سالی مداویه ده هشتی حیا ایرو و بمشینه و به شمولاج مشینه نه اف زاگون ده توایی پیوژوی ده مرحله که شکستنا منتالیته کیه شکستنا مدل کیه شکستنا پارادیگما کیه کی جان پارادیگما امروز چا پیناسه دکه پارادیگما یا کو شر خواز بو دخواست همو شروان کرد جورتی راک اف پارادیگما وسا امروز چا دکار پیناسه بکه راسته پارادیگما وکی مدل که شخوا پارادیگما دولت ترک چا بو دولت ترکیه دما هات دامزراندن لسر یکبونی یعنی یک ملت ام بجن یک سمبول یک هر یک زمان یک ولات yani او یک دنه ریزه دا کرد و ام بجن نتاو که نتاوی دنه چانده دنه جی دجوانی من کرد اوا نه عجباندن yani 25'da dest bekir haya euro her tim tekoşin kırın çıl 2 saleci benavber şart demeşandın Devleta Türk paradigma ve ne çiye? Paradigma ve ne Kurda nas nake. Kurda na habine, Kurda ve ki Türk dibine. Haya iroji. Yani navi şeridaj haya iroj. Kestin ve paradigmayı. Ya duyemin naskırına ve isyaneye. Yani bir vezagone Devleta Türkiye dibece ez isyana Kurda abi çekdari nas dıkım و جبوی ev isyan bedawi bibe ez jivi gavi davişim. Kemasyoy hene, kalsiyoy ne hene mehin zagun ne ditiye? Zagun. Ev ditina teyit. Devlet mesela ji roja ku pevajo dest pekiriye ji bis mehbere da ve ekid beje. Duye tünnekirina terori. Ji holera kirina terori. Bivir navi pe pevasedik. Bel ev pır sakye baş bu. Dema ku hukuka düşmenatiye hebe مافی کردا آزادیا کردا سرهلدانا کردا اسیانا کردا تنه و دری لهمبری بقا دولتی لهمبری هبونا دولتی لهمبری مافی دولتی ایریشکه او ونی وکی ترور بیناسدکه ev yasa qedandin awê gotina terorê pênasekirina terorê nahêle heqîqet rastî derkeve holê yani rastiya gelê Kurd em bêjin pirsgirêkê dewleta Türk û Kurda pirsgirêkê dewleta Türk ê hundirîn yedin dema ev perde rabe ev gotina terorê rabe wê demê were ecibandin eger ku evê gotinê li paş ve nehêlin wê demê wê bêjin çi wê bêjin zagonê me heyî xwe ji bo terorê di meriyetê danin hûn ê werin çekê xwe dayînin gorê wênê em ê we darizînin kanûna poşmaniyê berê wek kanûnê berê niha ber wê yekê yani giringiya vê zagonê di vê pêvejoyê temamî dema meriv bire desta wateyeke wiha heye yani navbera her du hêza dane
tevlebuna gel, tevlebuna civaka Türkiye, tevlebuna gelli Kürt. Wekî civak, wekî civakeke politik, wekî civakeke vînawê heye bi rêxistin. Wê kengê tevlê vê pêvejoyê be. Pêwîst bû destpêkê da jî tevlê biba. Ji ber ku pêvejo tinê têkiliyê navbera hereketa Kürt, navbera Birêz Öcalan dewletê da nîne. Yani bernameyeke Birêz Öcalan jî heye, bernameyeke tevgera Kürt jî heye. Ev her du nêzîkê hev bûn, gihîşne hev wê derê ev pêvejo berdewam kir. Em dizanin ku destpêka wê da ev xwastek ji dewletê hatiye ji bo Birêz Öcalan gav bavêje dewletê hewl daye qan bike, îkna bike ku pêvejo dest pê bike. Ber wê yekê ez dibêjim pêşeroja vê pêvejoyê tekoşîne. باش باشه سپاس رێزدار ئەحمەد wê jî bihîst Mehmet dibêje ku berdewama vê pêvajoyê dîsa tekoşîneke bênavber e sê jara dubare kir tekoşîne baş e piştî vê tekoşînê hêviya we heye ku komareke demokratîk bê ava kirin ji bo ku ev komar demokratîk bi gelo rolên saziyên sivîl, rolên komereya, rista muhalefeta Türkiye divê çawa bi hunvana dikarin wek kesekî xwedî tecrübe di meclîsê da cî girtî ji me re rêz bikin. Belê kerem ki. Belê, ya rastî bêjim ev pirsa we de giringiyek heye. Ev jî em karin bêjin li vê derê ya maqas tê guhertin. Çawa tê guhertin heya niha bi rê û rêbazekî din gelê Kurd tekoşeye lê niha şûn da tekoşîna demokratîk merheleyekî nû rê û rêbazên nû em ê bijerbînin. Tekoşîn dawî nabe. Tekoşîn bes tenê rê û rêbaz û amûr digeherîne. Gerem bû sabê fêm kirin. Yê anagorê min ez bêjim ya şexsî ez nêrîna xwe subjektif ez bêjim heya niha tekoşîn hêsan bû ji viyan şûn da zehmettir e. Hewcetiyê nirx heye, hewcetiyê muktesebat heye, hewcetiyê ya rastî bêjim tecrübe heye, hewcetiyê sebir heye û tekoşînekî rê û riya wî rêk û pêk û kur û Dur û dirêj heye rast e. Belê tekoşîn dawî nabe, tekoşîn bes tenê rê û rêbaz diguherîne. û yê ku ez hinek tecrübe Suud vî tiştî min girtiye ez dibînim ku tekoşînê ku lê pêşiya me hêsantir nîne zehmettir e. Mesela ve qaskî berê anî ziman ve got zagonekî pakêtekî ew were meclîsê ev ê ji 10 an jî 12 xalan pêk were Belê. newsa. Belê. Mesela ez rastî bêjim hejmara xala da nînim. Li gor min ez bêjim çand xal dibe bila bibe. 8, 10, 12. Ez bêjim bila xalek tenê bibe. Hepkî xalek bibe. Belê. Ev zagonê de. Ew xal jî bila wisa bibêje. Em dilsoza ma ramanê gelanin û heman demê de em dilsoza maf nirx û ramanê gelê Kurdin. Belê. Yan ha ev çil sal çek li hemberê dewletê pêkanîn û bi samimiyet bêjin em ê dît vî saetê şûn da çi dibe bila bibe em vî rê û rêbaz dev jê berdidin li hember wî em jî dibêjin em ê bi hestên rovanşîst tev negerin. Yani hewcetiyê ku rayedarên dewletê sozekî wisa bide gava ku ez dibêjim merheleyê mecburiyetiyê tecrübe derbazê merheleyên samimiyetî bi ez viyan tînim ser ziman. Em ê bi hestên rovanşîst tev negerin em ê hest û ramanên dîrokê nexin pêşiya pêşerojê. Ev tiştekî giring e. Hem ji bo rayedarên dewletê giring e hem jî berpirsyarê ketê ku ye. Divî warî de ez bêjim yani vê derê hege em her tim bîranîna dîrokê bînin têxin pêşiya tekoşîna xwe em ê kar û barê xwe zehmettir bikin. Ew ji bo her du Rast e, civakan ev jî dîroka me wisa ye. ye.
ev ji bo her Belê, belê. civakan jî wisa ye. Yani herkes ku birînê xwe bixwîne, ez bawer dikim kes birînê tu kesî jî wê rehet nebe. Belê rast e. Yani ev nêrîna we jî cî de ye lê belê ez dibêjim mesela ya rastî bêjim êş, elem û kesera sed salî rastiya me ye. Em nikarin viyan bîr bikin. Ez nabêjim em wan. Ez dibêjim em wana bînin deynin pêşiyê pêşeroja xwe em ê rêmeşandina me wê gelek gelek zehmettir be. Encamgirtin evê zehmettir be. Ji ber wî yekê ez bêjim em heta ku destê me tê em empatî dikin. Em hest û ramanên xapandina sed sale milletê Tirk em fêm dikin. Di vî warî de empatiya me xurttir e. Lê belê hewcetiyê ku ew jî hinek empatî bikin ev hindirê sed salî de milletê Kurd çi kişandiye çima îro bi şik û gumanin em çawa karin derbazkirina şik û gumana wan alîkarî bikin an jî çi bepirsiyarî dikeve rayedarên devletê. Di vî warî de ez Eynika bêjim mesela biborîne hege biborîne. Eynika milletê Tirk piçekî jî hikûmet û desilat e. Desilat çi nîşanê wa bidin ew wê dibînin. Yani hikûmet hîn bêguman sedî sed û say. erê. Bêguman wisa ye. Ji xwe ez bêjim yani tevahî medyayê an jî bin bandora hikûmetê de ye. Hege hikûmet heyan niha yek û bandora wî de medya hene di wan kanalê wan da hê zimanekî zelalî an jî zimanekî aştiyane an jî zimanekî xuşk û biratî hê jî gorê dilê me rûnen şitandin. Belê. Di vî warî de ez bêjim mesela hewcetiyê ku kî bixwaze ev pêvajo da ez samîmî me û ez dixwazim bila pêş vere ez bêjim heya niha neaniye ser ziman ama lê belê ne ji derveyê welat an jî ne derveyê Tirkiye. Hindirê Tirkiye çavên sêyem ez rastî bêjim ji bo şopandina gav avêtina vî pêvajoyê giring e çavên sêyem. Belê niha Bana di jî hundirê vê bi kanûnê da siyasetme- behsa wekê tê kirin. Rêza Rehmet. Di hundirê vê kanûnê da Belê. behsa lîjneya tê kirin. Du lîjneyê sereke tê kirin. Yek dibin banê cîgirê serokwezîr da duê wê bê çêkirin. Ew wê kanûn û çarçoveya ku di meclîsê da tê lêkolînkirin û pêşvebirin. Yekidin jî diwarên leşkerî da di nava wê da dibe Dem Partî û parlamentoyê ji wê hebe ka gelo ev vegerîn piskirêkên li ber vegerînê çî bin dibêje wê ew cih bigire. Ev bawer dikim ev jî piçekî nêzî dîtina wê ye. Ya rast e lê belê ez dixwazim vana ev li jine bira girêdayê hikûmetê nebe an jî bin bandora hikûmetê de nebe yek ev ya duyem ji siyasetmedaran jî pêk neyê. Yani yek û tevahî Tirkiye'de yek û bawerî girtine. Di baweriya wan da pirsgirêk tune ye dibe ku vana rewşenbîr be, nivîskar be, hukuknas be an jî dîroknas be. Yek û ez dibêjim yek bila serbixwe bin ya duyem bila bê alîgir bin. Ez hege bi samimiyet nêzîkayî nîşan bidin ez bawerim navên wisa li jineyekî dorfireh karin pêşve Belê tecrübe jî hebu. meseleyekî wisa ji rêzê nîne. Belê. Spas. Ez dixwazim derbasî Swat bim spas birês. Swat du hefte berê tedî li vê dera jî tecrübeyên cîhanê hatin nîqaşkirin û gelek spor jî hatin vê dera. Niha angaş teke wisa heye. Mesela ev rûbirû mayîn dibe de encamê da hişkiyekê jî bi xwe re ava dike. Ji ber ku rûbirû mayîn piçekî jî mûkûr hatina şer e. Mûkûr hatina aliyekî şer e. Divê ew bêje ku min ev xirabî kirin yan jî te ev xirabî kirin aliyê din jî Ecî dibêje rêbazek. aliyê din jî dibêje te ev xirabî kirine. Ji bo civaka Mijarên Kurd çera- ji bo civaka Kurd bêtir hev fêmkirin û em karin bêjin ku wek hevî tê pêşniyar kirin. Gelo ev rûbirû mayîn an jî em bêjin bi hezar salan ku gelê Kurd û Tirk li ser vê axê bi hev re dijî û heta avakirina komalê jî piskirêk bi hev re nejiyane.
و ev piskirek jiyandin piçeki bi avakirina komarê hate. Belê. Eko ev civakê ikna bike û ji bûna vê pêvajoyê amade bike ew mesela rûbrûnê ye yani. Ku rûbrûn tune be tenê ji jor da bi em bêjin bi daxwaza hikûmetê bi derxistina çend qanûna ev problem ew ê her hebe yani. Tu sibê qanûnek derxî yasayek din xên ji vî qanûnek aniha ku em bahs dikin qanûnekî din derxî tu mafê ziman bidî Kurda statoya Kurda diyar bikî ta ew bikî bidî werhasıl tu çi bikî bira bikî ger ku ew tune be ew mesela ku problem û pirsgirêkên berî hatine jiyandin ku rast komisyonên heqîqetê ku em dibêjin mînakên cihanê de hene ku ew komisyon neyne Mahkemeyê Nürnbergê wek Afrikaya Baş. Yani li hemû mînakên cihanê de bivê mesela Kolombiya jî bivê hawaya mesela İra û İngiltere jî bivê hawaya û hele mesela Kurd û Tirka bi amin ji wî alî ve ji mînakên cihanê hîn xirabtir e yani her du civak bi salaya yani hatta 200 sal em bêjin hemberê hev ewkek heye rikeberiyek heye û bi hev باورiyek heye li gora ewket li gora mînakê dinyayê mêze bikî mijarekî hîn girantir problemekî hîn girantir e yani tu li İrayê mêze dikî navbenkar hene tu li mesela Etayê û baskê mêze dikî li İspanyayê navbenkar hene tu mesela Kolombiyayê mêze dikî navbenkar hene ama hal li Tirkiye çavê sêyemîn tune kesî ku navbenkeriyê nehatine yê ku ev rûbrûmayîn çêkirin jî ne çavê sêyemînin. Rast e betir yani ev modela Türkiye piçekî ji wê tecrübê jî dûr e. Yani mesela çavê sêyemîn ku problem pirsgirêk derin dikarbej raya giştîra vebêjin û raya giştîra kîja alî da ji kîja alî ve problem derdixwe pirsgirêk derdixwe ya jî ew soz û tiştê ku hatiye nîxaşkirin kîl dijî wî tev digere çavê sêyemîn betir ew ewkê bike ew hakemiyê bike yani ew dadgeriye bike yani ger ku ew tune be yani sibê problem pirsgirêk wekî 2013 û 15 problem pirsgirêkek ku sibê derê kesê kî berpirsyarê vê pêvajoyê kî em bêjin dijî vê pêvajoyê derket kî nigê xwe li vê masî derket ew nebe diyar nebe û em behsa mesela baweriyê dikin mesela aştiyek mayînde dikin ji bûna aştiyek mayînde ji bûna bîro baweriyê di hemû civakê de ew pêşdarzandinê ku bi salaya dewletê di hişê civakê de ava kiriye ji bûna ku ew pêşdarzandin bêşikandin mecbûr e çavê sêyemîn jî hebin û komisyonên heqîqetê jî hebin. Bawer dikim me çavê sêyemîn me êdî derbas kir yani şansekî Dibek ku di beşên pêş da dibên di amadekariyên zagonên pêş da dibek ku çavê sêyemîn hebe dibek ku ana jî hebe di pişt perdê da yani erê min bêjin rast xuya nakelê ama ha dibek ku daxwaza tevgera Kurd bû yani serdemên din da 2013-2015 da hem ji bûna Xendîl hem ji bûna Brez û Calan yani da xuyanî wanê vî away hebû nehat yani qasî ku em zanin tune yani rast li ber çavê raya giştî em bêjin çavê sêyemîn xuya nake lê dibe ku dîsa navberê da henekî kes hebin çünkü navberê da kes tune bin hele yani pir zehmet e pir yani sibê problemekî pirsgirêkekî derê ji bûna ku dîsa pêvajoya 2013 û 15 da ku hat jiyandin ku dîsa tiştekî bişibe wê dirovê wê pê bixe ku problemekî derê qet nebe ku yek dikaribe gotinekî bêje yek tiştekî bêje başa rûbrûmayîn wê çi bîne em bêjin herkes di şer da rola ku lîstiye ew bin pêkirin û kuştin û qatliyam hanî wê wijdana civakê rehet bi wê çi bi yani yani elbette yani dawiye hêja civaka Türkiye me gavadin mînak da yani nalet muzîka Kurdî godarî bikî yani watê ku tu bêjî eviya mafekî te vî mafê bin pê kiriye dewleta te evkate sistema te pergala te serweriya te deselatdariya Türkiye watê ku tu ji civaka Türkiye ra û Kurda ra bêjî ev maf bin pê kiriye watê ku heqîqetê vî hawayê komisyonên vî hawayê bên avakirin û ku bê vegotin wê çaxê tu civakê te ava bikî ku tu karibe li xwe li mikur were hem civak hem dewlet li xwe mikur were hetanî niha çi kêmasî kiriye çi şajî kiriye û li hemberî çi sekiniye ew pêşdarzandin ancak bu an komisyona bên ew kirin bên hilweşandin û bên tek bi civak bûye hawayê ew ku bibe hişmendiyekî çawa hişmendiyekî avakar hişmendiyekî demokrasî û mesela mafê mirova û masû însanetî ku em bêjin di hişê xwe de qebûl bike û ku rewa bibîne wan daxwaza ew jî ji bûna wî hawayê jî lazim e ku tu baweriyekê ava bike ew bawerî jî mesela komisyonên heqîqetê ne û çavên sêyemîn baş pênc deqîmeyê dawî ne ez dixwazim pirseke giştî ji her sê mîvanê xwe jî bikim
ku îro em bêjin 10 sal şunda em vegerin piştî 10 salan ji îro ra em ê çi bêjin, em ê çi navî li vê pêvajoyê kin ku karibin bi çend hevokan hûn bînin ziman. Belê. Kerim ku Mehmet. Em 10 salê 10 sal borî 10 sal li ser borî, vê pêvajoyê ku em îro li îro binêrin em ê çi navî li viyan kin, em ê çawa pênase bikin. em ê bêjin me xetayeke mezin bi dawî kir, me hîn zûtir dikarbû bi dawî bikira. Ama dereng bû baş bû. Ez Dereng sad bû baş fikirim, dereng bû baş bû. Li ser çavê sêyemîn daha di mînakê cîhanê da we jî nîqaş kiriye beraniha etay bi xwasteka xwe çekdanîne êdin bi navçîtî em Kurdî dibêjin navçîtî bi çavê der bi çavê sêyemîn ev pêvejoyê herî giring, ev pêvejoyê herî dijwar, ev pêvejoyê ji herî xeteryara me tirsyara vekirî pêvejoyê çekdanîne. Ev merhele destpêkê da Birêz Ocalan pêşawî kirt. Got eger derfet çêbe ez nav 6 heyvala dikarim vê pirsgirêkê ji asta şer û pevçûnê bînim asta hiqûqê aşîtiyê ber wêyekê PKK ev gav bixwe avît. Birêz Ocalan ev gav bixwe avît di pirsa ewil da jî min got du bernamayê her du hêza jî hene. Bernama Birêz Ocalan guhartineke stratejîk e. Yani ev hind aliya xwar hind aliya rast na. Yani bi rastî bingehîn hem rêxistin rêvebirin. Daxwazeke yek alî danîna çekê heta yani dû pêvajoya çekê hatiye bi dawî kirin. Belê. Ocalan vê kir dibêje. Ev beşeke di bernama wî ye hundirin. Dibên paradigma pir daxilin. Yani Birêz Ocalan cîhanê cuda dixwîne. Cîhan pir bi lezgînî tê guhartin. Herem bi lezgînî tê guhartin. Ber wêyekê şêwazê tekoşînê digurîne. Baş em dikarin vê bêjin wek gotina dawî. Belê. 10 sal şunda ku em vegeriyan Belê. ez gotina te derdixim pêvajoya şer bi dawî bû Belê. û aşitî bi serket mirov dikare bêje. Belê. Ez wê sedîset bawer dikim. Yani ev şer Belê. ji bo her du hêza jî ne mümkün e were berdewam kirin. Baş, spas. Spas xweş. Rêzer Ehmed heman pirsê ji we jî dikim hûn dibêjin çi di vê mijarê da 10 sal şunda mirovê çi navî li vê mijarê bike? Ya wala ez rastî bêjim înşallah ev salekî pêşiya me em derbas bikin 10 sal em ê paşê çi were bîra me bi xêr em ê bêjin. Hêvî baş e, hêvî tiştekî baş e. Bêguman wisa em ê bêjin ya kî ku ket daye vî proje û pêk aniye û serkeftî derbas kiriye mala wan hezar carava. Başekî kirine ew li hember dîrokê gelek qenceyekî mezin kirine û di nav dîrokê de rûpelên dîrokê de rûpelên spî de ew ê cih bîkirin. Kî vî pêvajoyê de wê serkeftî be ya rastî dîrok wana binivîsîne. Çawa ku 7 salê ku meşrûn da hiştiye ew bûyerin gelek dilê me şandiye ew ê di dîrokê de rûpelên cih bikirin. Yê kî ku vî proje prosesa aşitî bi serkeftî cih bîne ew ê dîrok rûpelên spiyê de wê cih bide wan. Baş e, spas. Suat tu xwazî çi bêjî? Yani em hêvî dikim ser bikeve, ev pêvajo bi ser bikeve. Yani dawiya Wek lê kolonelên kadê qonağa tu 10 sal tekoşîna şunda li gelê îro Kurda. binêrî tu bêjî çi? Qonağa tekoşîna gelê Kurda bu amın ewkek mühim e. Yani rasta rast ber çavê raya giştî û giştiya cîhanê û ew Kurda û Türkiye Kurd wekî fermî muhatap tên girtin û mesela vê fermiyetê jî dixwazin bi qanûnekî bi yasayekî ew bikin. Pesend bikin, misoger bikin. Ji wê alî ve ez ewkek dibînim.
پیواژو نه هر انجام و چیت به برای خوازی بداوی و خوازی بداوی نبه اما حتی نی هاتن و اوی مرحله نه جبونا تکوشنا گلی کرد سرکفتنه کی بینم جاره یکم مجلس ترکیه و راگشتیا ترکیه قد نبه دخوازه ام بجن تینی خاش کرن کو قانونه کی بیاسه کی محتب هف نصب کن با من نفس باشه تو ود بیجی پشتی شرین دورو درش 10 سال شوندا کمل ایرو نهری مروه بیجه گلی کرد مخاطب هاته گرتن و آشتی بسر کرد. باشه تماشاوان هجا ام هدیدی بر ویداوی و بشی هاتن ام سپاسیه جرزدار احمد را دکن کد و بشه دا تبلیمه بو بیویا کو هفته کدن دیسا عملوی داره هفته ببینن نهام ناوبره که کرد بدنه پشتی ناوبره ج آلمانیای رزدار روکیه özmen نویسکار و بحثا دیاسپوری و وگرا ولید بکه و هر وسا مجاردین پیوگریدای دیسا منی خاش بکن لبندام ایبن